Ku di derheqê hilbijartinan de Bedran Çiyakurd diyar kir yan jî dibêje pêvajoya hilbijartinên parlamentoyê ne rast e. Çimkî bi dest û rengekî ev pêvajoya han bi rê ve diçe. Bi gotina wî yanî ev parlamentoya han li ser hemû pêkhateyên Sûriyê tê ferzkirin ne ku tê hilbijartin. Çiyakurd dibêje ku bêyî hazirtiyên qanûnî û tevlîbûna aliyan ev xebata ku tê kirin him ne li gorî berjewendiyên gelê Sûriyê ye û him jî wê ne bi pêş bikeve û ne jî bigihêje encamê. Ev pêvajo bi vî şeklî şaş e, kêm e, ne rast e. Çimkî ev pêvajo pêwîst bû ku bi tevlîbûna hemû gelên Sûriyê çêbibûa. Diyar dibe kî ev pêvajo tenê bi destekî, bi rengekî, bi çandekê, bi hişmendiyekê rêva diçe û li ser hemû pêkhateyên dîtir ferz dike. Ev hilbijartinên ê perlemanê pêwîst e berî wêna gelek haziriyên cuda bêne kirin. Hem di alî qanûnî de haziriyên cuda bêne kirin, hem de di alî lihevkirin li gel Hemû pêkhatên Sûrî li hevkirinek çêbibe ku tu bikanibî hilbijartinên rewa û hilbijartinên demokratîk. Parlamenter nûnerê gel in, ji aliyê gel ve gereke bêne hilbijartin. Yani ev bi serê xwe şêwazeke şaş e, ne rast e. Ev tê watê ku dixwazin dixwazin yê di nêzî xwe yê ku ew dixwazin di Divê saziyê weke perlemanê de bi cî bikin û û di encamê de ji bo ku gor xwe qanûn û destûr û her wiha pêş bixînin di hundirî Sûriyê de. Ya dîtir dibêjin kî kota 20% dane jin. Ew jî mijareke nîqaş e, ew jî mesela demokrasiyê ve girêdayî ye. Tu behsa pîvanên demokrasiyê bikî gereke ne wisa be. Hê herî zêde jî jin di va pêvajoya Sûriyê de bûye qurbanê va siyasetin derva hiştinê û înkarkirinê û hatiye perçiqandin di va aloziya Sûriyê de. Ji bo wê jî divê kî jin rola wê pêşeng be, rola wê sereke be di avakirina saziya de û di nava saziya de di cihên biryarê de cî bigire. Zagon bihatana danîn ku bi bingehî vê qanûnî dirust bikira û gor wê gor şert û mercên henî biçûya hilbijartin di hundirî Sûriyê de çêbikirina. Vêna em dixwazin bila vêna ya bila aşkere bêjin. Wextê ku va herêmana derveyî Hilbijartinê dêlin bila bêjin me hiştiye ku hetanî em bi va herêma re îtîfaq bikin.